navê endama Meclîsa Edaleta Jin em îro civînê xwe li dar dixwînin. Civîna salê ye. Mîvanên me jî hene. Mîvanê me Asayîşa Jin tê de hazir dibe ye. Hevalên jin Rêveberiya Meclîs Teşrî'ê tê de hazir dibe ye. Hevalê Kongra Star mîvan in di va civînê de. Zaten civîn a Meclîsa Jin a Edaletê ye a Herêma Feratê. Civînê de bernamecê wê civînê raporê salekê kar û xebatê jin salekê di saziyên jin de kirine, saziyên girêdayî edaletê yanî em bêjin wek dîwana edaletê, mala jin, lîjanên silhê ê xweser jin kar û xebatê salekê kirine û astengiyê ku di va salê de hatine kişandin çi ye û bernamejê pêş me de ku em bikanibin va tundiya li ser jinê re bikin û jinê ji bin destiyê û ev zihniyeta desthilatdar ku li ser jinê tê meşandin bi sal bi hezara salan e ku em kanibin va zihniyetê bidin rakirin. Hedef û armanca me ji civînê em kanibin gewrandina zihniyetê çêbikin. Rojane jî giştî ber televîzyona.